Li bajarê Amedê hejmarek zêrfiroş li eywana hotelekê de peşengeyeke zêran vekir. Di peşengeyê de her cûreyên zînet hebû. Li herî zêde modela minareya Charling a ji zêr hatibû çêkirin, bala beştervanan kişand. Di çêkirina wî de 2 kilo û 700 gram zêr, 13 kilo jî sıfır bikar anîne. Hoste û amedekar di derbarê amedekirina modela minareyê de dibêje bi vêya armanjkirinê ku dîroka Amedê bidin nasîn. Ji bo welatê xwe dişoxilin, em vana îxracata wan dikin, evra difroşin, nav Tirkiye derva, ji bo memleket xizmet dikin, ji bo vî sergiyê me çêkiriyê, em malê xwe nişan bidin, tanıtmış bikin, esnafê me tên, em dawî ji bo memleketê xwe me viya kir, vî sûletê xwe me çêkir, sûletê Diyarbekirê tarîxê wê yê kültür mirasiyê viya, sûletê Diyarbekirê birinciyê, me viya çêkir, dora 13 kilo bakır çi 2 kilo 700 gram kaplama me çêkiriye. Deh kampanî beşdarî peşengeyê bûn. Her kampanî li ber dezgehê xwe modelên alavên ji zêrin pêşkeşî welatiyan kirin. Xeynî bazin, gerdanî, gustîlk, cilên ku ji zêr hatine çêkirin jî di peşengeyê de amade bûn. Modelên jin jî cilên ji zêr a bi kîlone li xwe kiribûn. Hêjayî gotinê ku her sal li bajarê Amedê peşengeha zêran bi firehî dihate li darxistin. Lê belê 3 salên dawiyê ji ber pandemiyê nehatibû li darxistin. Peşengeha zêrfiroşên taybet li bajarê Amedê wê 3 rojan bi dome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.